یک ji fermandarên Yekîneyên Parastina Jin YPJ Sariya Efrîn derbarê xweserbûna Yekîneyên Parastina Jin YPJ de nirxandin kir. Sariya Efrîn da diyar kirin got eger Qesedê beşdarî nava artêşa Sûriyê bibe jî dê YPJ xweserbûna xwe biparêze. Sariya Efrîn di dawama nirxandinên xwe de got ew ne tenê hêzeka parastina jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne lê papendiya parastina tevahî jinên Sûriyê dikin. Ji fermandara Yekîneyên Parastina Jinên YPJ Sariya Efrîn li ser giringiya xwe parastina jinan, guhertin û veguhertina hişmendiya mêr a ku jinan bi parastinê pêkanîn geşedanên li Sûriyê nirxandin kir. Sariya Efrîn di destpêka xaftina xwe de giringiya xwe parastina jinan û have got. Dünya giştî têra derbas dibe, siyaseta ku tê meşandinê ê ku niha heyî, rastiyekî wisa derdixîne pêşiya me ku tu eger kî bixwaz bê mafê xwe qezenç bike, mutlaka ihtiyacê te yê bixwe parastinê heye di aliyê çekdarî da. Sariya Efrîn diyar kir ku derketina hêzekê jinan û havakirina yekîneyek leşkeriya rêxistinkerî ji aliyê civakê ve nehêsan bû. Kanûnin, hukûkin, adetin, teqalîdin yani îtarên ku tê da jin bikaribin hereket bikin diyar bûn yani çercefa wê diyar bû. Sariya Efrîn got bi bedel, berxwedan, fedekarî û têkoşîna jinan a di hemû xadan de bi taybetî di warê leşkerî de jinan karibûn baweriyê xwe qezenc bikin. Bi tevlîbûyîna ku me daye çêkirinê bixwara ji xwe bawerbûyînekî bi rastî bê sînûr da çêkirin û bi vê ev bûye yani menbeekî yê hêzgirtinê jin ku bi xwe xwe êdî bêtirs bê ku cuda tiştekî bifikire bê ku bikeve bin dextekê da bi xwe xwe hemû xebatên xwe didê meşandin. Sariya Efrîn destnîşan kir ku divê jin ji bo ku mafê xwe qezenc bike bi xwe tê bikûşe û li benda hikûmeta veguhez nemîne. Wek jin jî yani ji cemaetekî bi vê rengî cîhadîst hêvî kirin ki wê bikaribe qîmet bide jin, wê bikaribe hebûyînekî yê jin îtiraf bike. Sariya Efrîn ragihand ku ne tenê li Bakur Rojhilatê Sûriyê li hemû bajarên Sûriyê ku tê de jin heye hewcedariya wan bi xwerêxistinbûnê heye. Ku li ser me tê ferid kirin û hebûyîna me wekî cins, wek heta îrade, wek nasna me qebûl nake, em bi hev re ortaq bikaribin vê tekoşînê em xwerêxistin bikin bi hemû netewê xwe, bi hemû mezhebê xwe. Yani di vê aliyê da em bi xwe jî xwe wek hêzekî bi vê rengî dibînin û li gorî vê kar û xebatên xwe didin meşandinê di hemû bajarên Sûriyê da. Çünkî